Kurdino, merdino pir xweş e serxwebûn. Ev demên tar û teng ku me dîn wane çûn. Roj li me hate der zû şiyar bin ji xew. Ev dema ceng û şer paşketin êdî hew. Min divêt ol û bext, min divêt pêşveçûn, min divê tac û text, min divê serxwebûn. Cegerxwîn ev gotiye temaşevanên hêja. Wî dixwest Kurdistaneke serbixwe bibîne, dewleta Kurdî bibîne. Nedît, lê neviyên wî wê bibînin. Binêrin, berê kesekî nizanbû miletek bi navê Kurdan heye. Kêm kesan dizanîbûn. Lê niha hemû dinya behsa qehremaniya Kurdan dike, behsa Kurdistanê dike. Îro salvegera koça dawî ya şairê Kurd yê mezin Cegerxwîn e. Ew di sala 1930 de li Bakurê Kurdistanê li gundê Hesarê ji dayik bûbû. Roja 22yê meha dehan 1984an li Swêdê li Stockholmê koça dawî kiribû. Helbestvanekî navdar bû, niştimanperwer bû. Bandora helbestên wî yên netewî û niştimanî li seranserê Kurdistanê çêbû. Aram Mîdî ev in-house amade kiriye. Kî me ez? Kurdê Kurdistan tev şoriş û volkan Ez tev dînamît im, agir im, pêt im, sor im wek etûn, agirgeha qemsûn. Seyda xwediyê helbesta Kî me ez? Weke rojeke îro 22 ê cotmeha 1984 an çû ber dilovaniya Xwedê. Cegerxwîn di sala 1903 an de li gundê Hesarê yê devera Merdînê a Bakurê Kurdistanê ji dayik bû. Navê wî bi xwe Şêxmûs Hesen Mihemed Elî ye. Di dema Şerê Cîhanî Yekem de ku temenê wî 13 sal bûn, li gel malbata xwe ji Hesarê çû Amûda Rojavayê Kurdistanê. Seydayê Cegerxwîn di biçûkatiya xwe de dest bi xwendina olî kir. Li sala 1921 bû kesekî oldar. Ji wê demê dest bi nivîsandina helbestê kir. Piştî şikestina serhildana Şêx Seîd, Cegerxwîn bû endamê Rêxistina Xoybûn ya ku ji aliyê roşenbîr û rêberên Kurd ve li Sûriyê hatibû damezrandin. Dema kovara Hawarê jî hat derxistin, helbestê wî tê de hatin weşandin. Cegerxwîn di navbera salên 1949 an û 1957 an de bi Partiya Komonîst a Sûriyê re kar kir. Di sala 1957 an de wî Rêxistina Azadî damezrand. Di heman salê de yekemîn partiya Kurd li Sûriyê hat damezrandin û Cegerxwîn di komîteya navendî ya partiyê de bû. Di sala 1963 an de li Şamê hate girtin û kete zindanê. Cegerxwîn ji rewşa gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê nêzîk bû. Lewma her tim ji bo azadî û serxwebûna Kurd û Kurdistanê kar dikir. Bi dil û can hewl da piştgiriya têkoşîna azadiya gelê Kurd bike. Cegerxwîn li welatekî dûr li Stockholm a Swêdê jiyana xwe ji dest da. Li ser wesiyeta wî, Federasyona Kurd a li Swêdê cenazeya wî bo bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê hate veguhestin û di baxçeyê mala wî de bi merasîmekî hate bixakspartin.